Kempa penaberên Kurdên Sûriyê li Berdereş ji 3000 xîvetan pêk hatiye û heta nûke 11,067 kes li vê kempê akincî bûne. Tomarkirina xêzana berdewam e û layenên peywendîdar hewl didin bingehên tenduristî û tomarkirinê û dana pêdiviyên jiyanê bo penabera dabîn bikin. Hejmareka zaroyan di penaberiya xwe de ji xwendinê bêbehr bûne. Daxwaza wan ew e cardî dest bi xwendinê bikin û xwendingeh û dibistan bo li kempa Berdereş bêne vekirin. Em xelkê Serêkaniyê ne em dixwazin dibistanê me vegerin em sefê 80 em û biranê xwe û pismamanê xwe û gelê me yê Kurd giş em dixwazin em bi hêviya dewletê ecnebî ku ew dibistanê me ji me re vegerînin û em yanî xwazin vegerin dibistanê xwe. Ez medresê bûm, em medresê baz dan. Ez vê dê sefa şa bûm, medrese li vê dê tune ye. Em dixwazin medrese vir çêbe. Ez li Qamişlo bûm, em zû hevalê xwe meşxûr lîst sefa şeşa bûm. Ez dixwazim vir jî medrese vebû, em ji xwe re bilîzin, kêfxweşî çêbibe li vê derê. Li Serêkaniyê bûm, ez sefa şeşa bûm. Ez li vê dê jî dixwazim herim medresê. Rêveberiya kempê di hewl û bizava de ne da ku di demek nêzîk de xwendingeh bo penabera bêne vekirin û zaro ji xwendinê bêbehr nebin. Tabî ev e çend rojek ev kempa hatiye vekirin. Me wekû îdara kempê Dezgehê Xêrxwazî Barzanî nûke tîmêt me li nava kempê ne bo serjimêrîkirina vê xelkey. Em ê muhawelekên vê hefteyê em hemî data werbigrîn. Me çend zaro hene, çend qutabî hene, çend xerîc hene. Ev ew dê hemî dihêne wergirtin. Me wekû îdara kempê nûke me cih texsîs kiriye nava kempê digel UNHCR'ê bo vekirina du qutabxana. Em ê li ser xetê gel rêkxirawêt taybetmend wekû UNICEF, Hikûmeta Herêma Kurdistanê hemî amadekarî derbirîne. Înşallah midekê nizîk ev kêmokasiye jî namînin. Wekî pêştir min bîdayetê amaje pê day hişta em ê pêşwaziya xelkê dikeyn û ev kempe pir nebûye. Eger ne paşerojê misteqbelê midekê nizîk dê qutabxane hebin û xelk dê dirêjiya bi xwendina xwe detin. Selam Balayî, Dengê Amerîka, Duhok.